Dem û hemû demê we xweş be guhdarê me nê hêja bi xelekekî nû ji bernameyê Nûpel na şervanekî YPJ li gel me ye wê beşdarbûna xwe ji me re bînê ser ziman û binirxînê çawa beşdarê nava refên YPJ bûye û bi çi bandor bûye. Em destpêkê bi xêrhatina wê bikin û nas bikin. Dem baş. Dem baş. Em dikarin te nas bikin? Navê min Wîrîtan Amanos e, ji bajarê Efrînê me. Birêz Brîtan em dixwazin bizanibin tu çawa beşdarî nava refên YPJ'ê bûyî, tu bi çi bandor bûyî, bandorê ku ser te kirine çi ne? Yanî ez bi hatin û çûndinê hevalan û bandorê hevalê şehîd li ser min kirin. Heval di serê yanî di çeperê şer de çawa şer dikirin min di televîzyonê de ew tişt didît ku ez wisa bandor dibûm. Car carna meş çêdibûn em tevlê dibûn, civîn di nava gund de çêdibûn em tevlê dibûn. Ew çiqasî dizî be jî yanî bi îradeya malbatê be jî em tevlê dibûn. Yanî li ser vê esasî bandorbûnekî çêbû û tevlêbûn çêbû. Belkî her çiqasî bandor kêm be jî ema mirov difikire. Yanî li ser wê esasî bandorbûnekî çêbû û li ser wê esasî ez tevlê bûm. Birêz Bîrtin di kijan sal beşdarî nava refê YPJ'ê bû? 2013. Birêz Bîrtin em dixwazin hema bêjin demê ku YPJ hatiye îlankirin 2013 di wê demê de di beşdarî nava refê YPJ'ê bû. Piştî ku tu beşdar bûyî nêrînê malbetê te çi bû? Îtîrazê xwe hebûn nîn bûn an jî bîn asteng an nebîn asteng? Yanî belkî wisa tevlîbûnê me yê 2013 çêbû. Belkî hinek ciya de berê em tevlî bibin malbat bû asteng. Yani hinek nerazîbûn hebûn hinek astengî derketin pêşiya me de. Yani piştî wê bi demekî kurt malbatê min jê re got yani ez ê biçim tevlî bibim. Bê ku birevim an bê ku tiştekî cuda bidim pêş ez ê biçim tevlî bibim. Ez hatim piştî wê yanî ti astengî dernexistin. Ti tiştekî wisa dibêjî nerazîbûnekî an çima tevlî bûyî, çima tu çûyî, çima te mîştine tiştekî wisa nîn bû. Yanî ew him xwesteka min bû piştî ku malbat kete ferqê ku rêyekî azadî ye, rêyekî ji bo gel tê kirin, ji bo gel xwe feda kirine, ji bo azadiyê ye, ji bo demê pêş zarokê pêşerojê Ti astengî dernexistin. Tam tersî bi me serbilind bûn. Belê birêz Brîtan dixwazim vê ji te bipirsim. Te mekteb xwendiye nexwendiye? Rast e. Te heya çendê xwendiye? Heşt. Em dixwazim vê jî bipirsin. Niha demê ku te mekteb dixwend, mekteba rejîm rejîma Be'es bû. Rast e. Demê ku te dixwend û niha piştî ku te beşdarî nava refên YPJ'ê bûye, ferq û cudahiyê ku di nava refên YPJ'ê de û di nava sîstema Be'es de, ferq û cudahiyê wan çi ye? Belkî bi zehmetiyekî pir mezin em diçine dibistana dewletê. Tiştê ku dixwastin didan yanî dixwastin dîrokê xwe bi me bidin naskirin. Kurd wekî Kurd di wan di wan dibistanê de weke dîrok anîne ser ziman ji xwe tune bû. Hele piştî tevlêbûnê me dît ku dîrokekî me heye, me dît ku îradeyekî me heye. Yanî em ji wê bêpar mane. Di dibistana dewletê de em ji wê bêpar mane. Yanî ew ferq derket ortê ku em xwedî dîrok in, em xwedî nasname ne, em ne ereb in, em însanên kurd in yanî. Ema bi zorê ku dewlet me di hundirê dibistanên erebî de dide xwendin. Dixwaze zimanê cuda, çandê cuda li me bide ferzkirin. Ema piştî tevlîbûnê em ketin vê ferqê de. Tabî ji ber wê jî me zanîbû yanî. Dîrok dîrokekî cuda, çandekî cuda, nasnameyek cuda, jin wekî îradeyekî cuda tê nirxandin. Ema di dibistana dewletê de jin her tim biçûk tê dîtin. Gerek e bêdeng be, dengê xwe neke, çi were pêşiyê wê bike. Yanî mamoste vê fêrî jinan dikin di dibistanê dewletê de. Yanî di nava rafîniya pejî de yani tiştê ku Me li war nedizanî em tevlî bûn zanebûnê me çî bû. Yanî em niha di nava YPJ'ê de bi zimanê xwe dixwînin, bi zimanê xwe dinivîsînin. Yanî ne tenê zimanê kurd e, zimanê pir netewan e. Em yanî ziman tenê em bêjin kurdî nîne. Em bi pir zimana jî perwerde dikarin bibînin mesele. Pir zimana jî dikarin fêr bibin. Pêşî vê nayê girtin. Mesele jin di dibistanên dewletê de tê înkarkirin. Ema di nava refên YPJ de jin diha zêtir xwe nas dike. Îradeya wê li pêş e. Derketiye welê û ev tişt hatiye îspatkirin yanî. Em xwedî nasnameyekî wisa ne. Belê birêz Brîtan, niha di nava refên YPJ'ê de piştî ku tu beşdar bûye ya herî zêdetir balê te di nava refên YPJ'ê de çi kişand? Yanî di nava refên YPJ'ê de tiştê ku balê min kişandiye yê herî zêde tekoşîna jin e. Yê li hemberî sîstema dewletê, li hemberî qîrkirinê jinan. Yanê jin bûye hêzek û li hemberî vî sîstemê şer bi hemû hêza xwe û di hemû milan de yanê. Tiştê ku herî zêde bala min dikişîne ev e. Yanê hele bûye îradeyekî û şer dike yanê. Yanê wekî sîstema nava sîstemê dewlet de an di nava civakê de zilam nikare li şûneyê bifikire. Jin bi xwe difikire. Yanê zilam nikare jê re karê eyar bike, bi xwe eyar dike. Tiştê ku bike bi xwe dike, bi îradeya xwe dike. Ema di nava sîstemê de zilam ji ber jin ve difikire. Zilam ji ber jin ve hinek tişta dike û tiştê heyî dike milkê xwe. Ema di nava refên refên YPJ'ê de ez ez yanî tiştê ku herî zêde balê min kişand ev bû. Jin bûye îrade bi xwe xwe dil xwe derdikeve. Yanî him li hemberî qirkirinê dibê, qirkirina fîzîkî dibê, li hemberî tecawizê dibê, li hemberî koletiyê dibê. Êdî bi xwe bûye îradeyek û li hemberî wê şer dike. Hejan textê neyaran Kurdistan. Belê birêz Brêtan niha te anî ser ziman te got diyarê zêdetir tekoşîna jin li hemberî sîstemê, li hemberî qirkirinê, li hemberî hemû cureyên yê ku êrîş ser jinê ve tê. Em niha dixwazin pirs bikin demê ku hûn perwerde dibînin, bîrdozî bê, leşkerî bê, ya herî zêdetir balê te çi dikişînê, tişkujan dersê bandor dibê dihêlê ku di kesayetê te de hîn zêdetir pêşketin ava bibê. Perwerdeyê ku em dibînin bi giştî li ser fikr û felsefeyê Rêber Apo ye. Li ser wê esasî perwerde di nava YPJ'ê de tê dayîn. Yanî dersên ku herî zêde bala min dikişînin di nava hemû perwerdeyan de yê ku pêşîn vedikin û dêlin ez pêş bikevim. Yek rastiya serokatî bi xwe ye, dîroka jin e, dîroka Kurdistanê ye. Ev her çar ders herî zêde bala min dikişînin û him dêlin ku ez pêş bikevim yanî li hemberê her çar dersan her tim xwegirtina dest e yanî her dixwazim fêm bikim ev dîrok ew qasî çima veşartî maye çima ew qas hatiye veşartin yanî li ser vê esasî herî zêde ji van her çar dersan hez dikim û li gorî wê jî yanî tiştê ku dixwazim nas bikim di nava dîrokê de lêkolînkirin naskirin hîn da bêtir fêmkirin ketina kûraniya wê yanî di kasetê me de ev çê dibin. Yanî piranî ev ders in ê ku zêde pêşiya me vedikin hîn daha zêdetir jî dixwazin li ser lêkolîn bikin îna bikevin ferqa wê de. Belê birêz Brîtan niha te anî ser ziman te got di nava vê dersina de dersê dîroka jin e dîroka kî yê ku niha dersê ku te niha behs kirine em dixwazin hindekî ji me re behsê vê dersina bikî hindekî vekî mijarê wan çi ne? Dersê dîroka jin taybet min anî ser ziman jî. Li pêşê pêşketinê min vedikir wekî ku jinên kurd dîrokekî wan heye, nasnameyekî wan heye. Yanî ji dîroka jin û rastiya serokatî em weke ya pe jî hêz digirin yanî. Yanî me li ser esasê dîroka jin û him rastiya serokatî me xwe nas kir. Em gihîştin zanebûnê. Yanî em wekî jinê kurd hebûnekî me heye, tekoşînekî me heye, zanebûnekî me heye, nasnameyekî me heye. Yê ku hişt em bigihînin vê zanebûnê jî serokatî bû. Em hişt ku em pêş bikevin, pêşiya me vekir, pêşengtî ji tevahî jinan re kir, rêbertî bû. Dîroka jin de behsî pir tişta tê kirin. Ev tiştê ku jinê di civaka xwe de çêkiribûn, Zilam jê dizîbûn, kiribûn milkê xwe. Yanî li ser vê esasî zanebûna jin çêdibe û li gorî wê tekoşînê xwe di nava YPJ'ê de dê meşandin. Ya rastiya serokatî jî serokatî ji heft saliyê xwe heya roja îro dinirxîne di nava pirtûkê de. Ji xwe navê pirtûkê rastiya serokatî ye. Yanî serokatî çawa dest pê kiriye, li ser çi esasî dest pê kiriye, çawa tekoşîn kiriye. Çawa ketiye ferqê ku rabe dest pê bike, mirov di wê pirtûkê de hemû dibîne. Yanî tiştekî ku mirov ji hev qut bigire dest nîne. Hemû bi hev dû ve girêdayî ye. Li ser wê esasî yanî her ku mirov dema pirtûkê dixwîne mirov hîs dike kî tiştekî nû mirov re çêdibe. Yanî mirov hîs dike kî pêşketinekî nû mirov di xwe de dibîne. Gereke mirov çawa pêş bikeve, çawa be bersiv. Yanî ev hemû tê de hene. Ya dinê jî min got dîroka Kurdistan. Yanî Kurdistan di nava hêzên dagirker de hatine bûye çar parçe. Şerê ku berê jî heya niha jî li ser Kurda tê ferzkirin. Şerê dagirkeriyê ye. Heya roja îro jî dewam dike. Dagirkera belkî di nava xwe de Kurdistan kira çar parçe. Yanî em dema ku li mal bûn me nizanîbû ne Kurdistan heye ne ku nîne. Ji ber ku ele me nedewî bû em bibêjin em Kurd in yanî. Bi dîtina dîroka Kurdistanê re me dizanîbû kî welatekî me heye, em xwedî welat in, em yanî em jê bêpar mane. Dagirkeran ew berî çend salan Ew gotê em ê tune bikin. Dema ku mirov vê dersê dibîne mirov dizane kî em gereka ji bo yê tiştekî bikin kî. Ev hemû di nava dîrokê Kurdistanê de tê dayîn. Yanî em çiqasî niha vir bibêjin jî belkî têrê neke ema kêm be jî dixwazim van bibêjim. Belê birêz Brîtan, niha wekî ku em dizanin dagirkeriyê dewleta Tirk Erdogan êrîşê xwe bi hemû renga tînê ser bajarê Yê ku dixwaze êrîşî wê bajarê bike, em bêjin di Rojava de êrîş berdewam e. Niha em dixwazin bizanibin ti beşdarê kijan hemla bûye, rol û misûnê jin di nava hemla de çi ye, tekoşînê wan çawa tê meşandin? Yanî hemleyê ku ez beşdar bûm ya Şehbayî bû, 2016 bû. Yanî kêm zêde be zanabûnekî me yê şer hebû ji ber bîrebîr me didît. Rol û misyonê jin di nava hemla de Yanî jin rolekî wê ê girîng û taybet di nava hemlê de heye. Jin pêşeng pêşengtiyê wê dike yanî. Cihê ku dijmin êrîş dike, dixwaze bigire an dixwaze talan bike, dixwaze dagir bike. Yanî berdek hevalê jin di nava hemle de li pêş in. Mirov dikare vê bibêje. Jin heya yanî wê sozê dide ku heya deqa deqa dawiyê şer bike ji bo welatê xwe biparêze. Ji bo nasnameya xwe biparêze, ji bo civakê biparêze, gel biparêze, wî sozê dide ku li ser wî esasî tekoşîn dike di nava hemlan de. Çiqas astengî hebin bila hebin, çiqasî zehmetî hebin bila hebin, di şer de li pêş e yanî. Bîrebîr Mirov vê yekê di kesayetê hevalê jin de dibîne. Ji ber wê jî mesela pêşengtiyê ku di hemla de kirin, têkoşînê ku dane meşandin, li hemberê dijmin bîrebîr sekinandin û şerkirin karekî ne hêsan e. Jinê hevalên jin jî di nava wê hemlan de ew rol girtine ser pişta xwe û pêşengtiyê wê jî ne tenê hemlê ku ez tevlê bûme di pir hemlan de kirine. Mînakê wê jî hene mirov dibîne. Hevalên jin li ser vî esasî tevlî vê hemlê dibin. Bi zanebûnekî, bi îradeyekî dibine pêşeng yanî diçin. Tiştê ku nayêle gav baş de bavêjin, nayêle ku li piştê meyze bikin yek jî girêdana bi Rêber Apo re ye, bi welat re ye, bi hevalên şehîd re ne. Ew dihêlin ku li ser piyan bisekinin û bibin xwedî îradeyekî pir xurt kî li hemberê dijmin bisekinin û şer bikin. Belê birêz Brîtan niha te ji me re rol û mîsyonê jin di nava hemla de nirxand. Em dixwazin niha bîraniyekî te jî guhdar bikin. Ger heya niha tiştek di hişê te de zindî maye, axaftinek bê, bîraniyekî wisa bi komîk bê, bi êş bê em dixwazin wê jî guhdar bikin. Yanî tiştê ku di hişê min de zindî maye, gotinê heval Dîrok Amed heye dibêje li hemberî dijmin bêdengmayîn îxanet e. Yanî bêguman bandorekî li ser mirova çêdike. Tu çiqasî bixwazî nexwazî mirov li kasetê xwe dizvire. Yanî mirov dibîne ku rastî jî biêş e. Heval xwe feda kiriye, wisa şehîd ketiye. Yanî ez wekî keset pê diêşim. Hela li ser min bandorekî pir mezin çêdike. Ew dibe hêrsa min ê pêşketinê, ew dibe hêrsa min ê li hemberî dijmin wekî jin. Dihêle ku ez tekoşîn bikim, li ser piya bisekinim. Belê birêz Brîtan, beriya ku em digirin dawiya bernama xwe, em dixwazin bangawaziyekî te dawî jî bigirin, ji bona gel bê, ji bona ciwana bê. Yanî bangawaziyê min ew e ku di demekî wisa de bi êrîşa re rû bi rû mayîn, bi qirkirinê re rû bi rû mayîn, bi dagirkeriyê re rû bi rû mayîn. Bangawaziyê min heye ku tevayî jinên Civakê, ciwan, gel yanî beşdarî hemla dem dema azadî bibin, beşdarî hemla dem dema azadiya fîzîkî ya Rêber Apoye bibin ku em bibin yek dest û li gorî wî tekoşîn bikin û rêberê xwe ji bin destê dagirkeriyê rizgar bikin di warê fîzîkî de. Bangazî min tevayî jinan heye ku tevlî hemû refên YPJ'ê bibin, xwe nas bikin, xwe zane bikin. Li hemberî dijmin bisekinin û li ser wî esasî şer bikin. Yanî herî dawî em wê sozê didin ku heya ku ev dagirker li ser Kurdistanê hebin, bixwazin welatê me tune bikin, gelê me tune bikin. Soza me jî ew e ku em ê heya dawiyê welatê xwe biparêzin, gelê xwe biparêzin. Yanî em ê ji sûrecekî wisa re bibin bersiv, em ê hîn diha bêtir ji destê me were û zêdetir jî em ê xwe feda bikin. Ji bo ku em rastî bikaribin li hemberî van êrîşên heyî bigirin û bibin xwedî sozê ku me daye. Em jî spasiyê te dikin birêz Brîtan ji bo ku tu bî mîvanê bernameyê me. Spas xweş. Belê guhdarê me neyê jî em nav bi birêz Brîtan Amanos re bûn. Tevlîbûnê xwe, beşdarbûnê xwe ya nava refên YPJ ji me re anî ser ziman, bi çi bandor bûye, hemlê ku beşdar bûye. Sozê ku dane heya dawî jî, heya berxwedaniya dawî jî wê ber xwe bidin û hemberî dagirkeran, êrîşê dagirkeran bisekinin. Em jî niha bi we re digihînin dawiya bernameyê xwe. Heya bernamokî din û bimînin di nava xêr û xweşiyê de.